بله شبا خوش دما خوش سلاو رز و حرمت او کرده لکوید را جیهان دجی او کرده ولاد پرور او کرده ولاد حز او کرده دوشوات او کرده کردستانی لکوید را جیهان دجی دجیاناوی ده تندرسیک باش تمنکی درش کارو خباتا وانجی ده هم سرکفتنیت خوازم همی دار بجی امی باش ببن امی هاو بدن باش ببن برخودان هی جیانه امید برخوشی بدن چه دم برابر جمرنی ویده ترجی تو گندیت تو نیه جبرویه که لی به گمان گرک مرد وین و بصبر به یعنی به ایراده و بصبر به اگر او وینات خورد به صبرات جی فرح به باور بکه مروی بسرکه به جبرویه که لی بریا هر تشتی قالك مساجاتن جويا ويس خوازم حق سر باخفم بریا هر تشتی هر کس هیلا خوده اب بار کتی عرده و گرک اب هر کس هیلا خوده دست با بینه روز که پادشاه کلچک زیر دخه تورباکی چنتاکی آنجی تورکی بچوچک و گوم کی مزن yani kevir ki mezin jî dîtîne ser devê rê yani rê tam nagire ama orta rêyê û ew kîskê pera û nivîsandinke dinivîsîne dibêje ka ez binêrim bê kî wê vî kevirî ji rê bide alî wezîrê padişah tê nêrê kevir li ser rêyê dibe ez ê herim ji padişah re bêjim bira çend hebzilan bişînin vî kevirî ji ser rê derxe paşê komutanê leşkerê padişah tê dibêjin ya gena qurmay başkanê ew jî nêre dibe ez herim emir bidim emir subayê xwe bira ew jî çend askera bişînin vî kevirî ji vê rê derxe were çend deqê de çend saetê de yekî karger tê barê wî êzing mêzing li pişta wî ne dinêre kevir li ser rêyê yani ew êzingê her nikar derbas bik êzingê xwe dîtîne û hêdî de wî kevirî hekî digerîn digindirîne piçkî ji ser rê dide alî dinêre tûrik torbak dibin de yê derdixe torbe dinêre kulçak zêr û her wiha mektûbek tê de yê dibêje di wê mektûbê de kî vî kevirî destê xwe dibin vî kevirî ser vê rêyê bide alî ev zêr zêr e dixwazim vê bêjim ev nihît dike em dibêjin nihît ev kevirekî mezin e qaya parçası dibêjin ya li ser vê rêyê hemû Kurd gerek em piştgiriyê bidinê destê xwe dibin kevirxin û wî kevirî ser wê rê rakin tu mafê kesî tuneyî bêjî mir çi na kes çêk nikare bêje mir çi heger tu Kurd bî birayê min bi rastî tu Kurd û Kurdistanî bî tu nikare bêjî mir çi tiştêk tu karî bi gerek tu bike ê tembûrvan bi tembûra xwe bi dengê xwe ê karker bi paleyiya xwe bi riza çî xwe cotker bi cotê xwe şoreşvan bi çeka xwe zanyar bi qalema xwe ronatbîr bi pirtûkê xwe gerek her kes dest bavêne vê vî îşî ev xebat û berxwedan ne a şexsayî ne a partiyayî ne a saziyayî ne a heremeyî ne a Rojava Teneyî a mehem her çarpeçayî heger hûn derewa nakin heger hûn bi rastî ji dil û can welatperwer bin gerek em nebe ev herema başûr ev Rojava ev Rojhilat
ev bakur, ev parti, ev sazî, ma ji min re çi? Na. Eger di niyeta te di Kurd û Kurdistanî bi rastî hebe û bi rastî jî tu kurdewar be, gerek ez ne baş ya, ez ne baş. Li min nenêre. Tu başiya xwe bike. Ê di ne welatperwer e. Nebêjî ew ya ne welatperwer e ez jî nakim. Ew bênamûs. Ma tu jî bênamûs. Ew xayîn, ma te jî xayîn be. Ew bêbext, ma te jî bêbext be. Gerek em van tiştekê wanî ji ser guhê xwe babê min. û bira ev baweriya we jî hebe. Wê rojekê ev gela bibe xwedî mav û komar û welat. Ji serî hezar bawer bike. Ji ber ku gîha dibin kevira de nemaye. Bi tenê Rebbê alemê wek di kitaba xwe pîroz digotiye li te cah li min murad. Ê em li mala xwe rûnîn, em tişkî nekin û em bêjin ji mer çi? Bêguman em bi ser nakevin, hember neyara jî em bi ser nakevin û li hember xelkê jî em bi ser nakevin, hember welatê jî em bi ser nakevin. Ji ber wê yekê rica min ji we em ê her kê ji tama xwe de di ber xwe bidin û ji bona vî gelê bin dest ji bona vî miletî tişkî bikin. Lê di sê hevpeya ji min hatine mamoste entegre binêre. Min piska di Tirkî jî got belkî ez dikevim ew kategoriya ne baş. Yani qedrî zana nexweşik diaxive ji bo hinka, ji bo hinek heval û dost û merew. Belkî ez dikevim wê kategoriyê lê biraqebe. Biya min entegre xwespartina wê dewletê ye. Xwespartina wê rêberiyê ye. Ez nabêjim teslîmkirin ne gotinek xweş e, lê heger tu entegre bûyî tu xwe dispêrî wê rêveberiyê. Qetla micîma wê tu neyê. Bira kesî nebêje hinek ez ê wanî bikim do pêr hevalkê min gelek giranbiha hebû em diaxivîn. Digo na ne wek tu difikirî nizanim çawa ji min yanî ji min hinek qutmiş min gotin lê min baweriya xwe pê nanî. Rastiyê ji we bêjim. Entegre mera xwe dispêr wan ya. Yani min piska ji ber got tevlî îmam Allahu Ekber. Ya na tu karî vê ez ê tişkî de bikim. Na entegre yani ne ji bo berjewendeya Kurda hema zê wê bêjim. Ha belkî imkan tuneyê, belkî çerçevendî tuneyê, belkî tu mecal tuneyê ez wê ew tişkî dine. Ew tişkî dine. Yani merav karî ji hevdûr vekirî bêje hevalo. Merav karî ji hevdûr bêje wela tu mecala me tune, tu qeweta me de tuneyî ji vê yani a herî formata herî formûla herî baş ev e. Ji wî em entegre dibin. Ew tişkî dine. Merav karî ji hevdûr vekir. Lê weka tişkî baş e merav pêşkêş hevdûr bike ew jî ne rast e. Yani çi li Bakur û çi Rojava. Îro di mesela entegre de makul ez makul nabînim. Belkî em nezanim. Belkî jî hişê min nagêje. Belkî jî em nizanim. Lê nare serî ne Rojava û ne Bakur. Qet nare serî. Tişkî xwazim dibêjim, tişkî dibêjim. Tedî tu ji lawek dibêjî wanî dibê bavê min zane. Tu çi jê pirsî dibê bavê min zane. Ew mesela bavê min zanibê jî ew ya jî lawek ji xwe dike bihanekê. Yani xwe pê xelas dike bavê min na. Di mesela me Kurda jî em jî wanî ne. Em jî wanî ne. Em yek tişta tavênên stûyekî din. Mesela min bi Tirkî got bername nûçeyê Tirkî de bigot. Ez vekirî bêjim. Wek endamekî Kurdistanî wek kesekî zû di ev çend salî vê siyasetê dişopîne. Bi taybetî siyaseta Kurda. Ez tim rast dibêjim. Ji min re Ereb û Ecem û Romî li ber çavê min hemû nava agir dibişewtin ku ez bêjim wax ez teresim. Ez nabê. Ez rast dibêjim. Tiştek min jî bibire ew jî nebêjin wax. Em dijminê hevin, em neyarê hevin. Ez derawa nakim.
الوان در وابدم خود تعالی پیزانه تجاری دل من عرب و ترک و عجم ناشوت بشوت از احمق ذات از بروی که سراغ دزانه کید بیشه نتوکد یعنی بالتایبتی اما بیشم کرده می باکر جسدی هفته از ور بیش روزاوازی وری خود مالا و آبا بکیاو سروک تیرا خواه ماجوار نکرد به ترکی میگوز برای از کردی جز خوازم بیشم برای به ترکی نظام جی بهیم به سروک چی کرو چی نکرد سروک سال 1977 مورا خود دیروکی خست پارتی دامزران و اورو و اف حتی نا ریبرتیا وکلی یعنی حیاگی هات قومپلو هات من چاف کرن هر تش پیشا بخست ام هینی هر تشتی کرن اگر هم بیجن ما سروک چی کریه سروک دبن فرشاده بو دبن بتونه ده بو سروک دبن بتونه درخست وکی دی چی کر سروک جنا کرد آزاد و پرورده کرد اگر ایرو ام بن سره یه پجه سوند خون اگر ایرو ام دویجن جن جیان آزادی بلکه او گوتنا آسر به لی او گوتنا که هاتی کرن به خیره سروک او گوتنا درکتی حوله اگر سروک او جنا کرنا آفراند با پرورده نکر با او گوته جی نداد در یک گریدا یکیه وکی دی سروک چکری سروک جلال چه خوستی دایی گره کرنا حیا کنگی حیا هاد گرتن دما هاد گرتن جبیرا نکرن خوازم تشکی بینم بیراوه دما سروک لی ایمرای هاد گرتن گوت داخویانی دا گوت جی ایرو پیده حتی از زندان edemim از چی بیجم گوتنه من در باسنا از حسیرم از چی بیجم گوتنه من در باسنا و چاقه هونه بیجم قدری زانا daha دو پیر مهد دو مهبری سه مهبری سروک درکن داخویانی ندا سروک اگر دولتا تل بخوا باوره و اگر در آوانا کن جانا از وی حیاتا ایمرالیه رخنه دکم درکی هنگ ساعت فهم بکن از واجی باور نکن از یا خود بیجم یا از نه سامجی میتاد سانجار باور دکم نیز bundan باور دکم چیت بیبره دوی نابریدی ایرو سه هبجانگوری نواند سواش بولدانجی هایی روز سال بگره قتل اماوانه به کین و نفرت اوان کجرا دولت کشت yani کجر دولت چیلر بو ممد آغر بو از نالت الی چیلر جیتین مول ممد آغر جیتین مازه ور بیجن نالت قاتیله وانواره کجره وانواره او جوان شهیده خوشیر شهیده ولات خوشیر هم رحمه خودت خوازن او جمال باتا وانجیره دوست و حواله وانجیره صبرت خوازن قنیاتت خوازن yani eğer çok 32 سال سر در باشی tam 32 سال سر در باشی دماغ روزا هات قتل کردن سواش بولدان قیزاوی زلال چه بود آگاهی خبران نخیری هات جوان گفت سواش بولدان وانی کچک زیر هات دنیای ناوی وکرن زلال yani زلال باوی خونه دید 32 ساله ام سرساخی جوان خوازن لی çava hat kuştu naat kuştu neye o kuştu neye tıkarı gülle besere ki de tak diye xod bu kuje لی zulme bir işkence etti bu kuje tişkidi katil bu tişkidi cigaret bemrandın işkence ruanken o hacı o atlan az bavardım o duha havale khoybe min nabi wanj bilakir serok az bavardım
نه خود طرفدار یا اونجا خود یا سرک خود تعالی امری وی سیده بکی انشالله اما برا امری مجوی را بیاو سرک آنجیان بو مر و کرچار بکن از وقت بسن و اف کرچار بکن برا اوز بیر بمرن آنجیان بمرن همه سرک رو بری جیهان نتوا جیانو به هزار سرک کرده هاتون چونیان یا اف چا از وانا فهم ناکم از ویدری فهم ناکم دورد از ماتمای دمینم از دورد نظام دمینم دما سرک هات گرتن هات رواندن با قومپلو نارمتوی خلقی که شد گوه پکه خلاص بو پکه دشمن جید بو پکه خلاص بمیر پکه خلاص نبو tam tersiye xurt bû. Ev ez bawer dikim ev ji Kurdarê bûyî wek qulp bike, wek bahaneke. Serok ne rast ya nage ez wanî bêjim ma qey serok hez nakim. Qey ez ahmeqim. Ez hemû serokê Kurdan jî hez dikim. Ez qurbana çavê ne ji vî li pêşa xwe nêrin. Kar û xebatê xwe bikin. Ew însan hêsîre di zindan. Bira nehêsî jî biyaw. Bira nehêsî. Kurdê Bakur çi qas mecalê wana nikarin xebatê bikin. Serok jî yek ji wan. Ez qebûl bikim serok ne di zindanê de bin. Hadî. Serok ji der bin. Wek Bakirhan, wek Buldan, wek parlamentêrek. Wê çi bike serok? Çima wer nafikirin. Serok li çû ruhayê li xelfetiyê di mala xwe dişî. Hadî. Birê wî ji wahî Mihemed ji wahî bûne. Ew ji wek Mihemed. Hûn çi qas dikin van barê giran dîtîn ser pişta serok? Hûn nerastin. Ez hereketa Kurd hemû yar dibêjim. Qedro ne qedro. Êk dibêj welatperwerin. Besî te dêwe ya. Wallê bi rastî jî bê ez naxwazim bêrêstiyê bikim. Ez naxwazim terbiyesîstiyê bikim ji bo Qendîlê ki el hember Qendîlê bi taybetî jî Qereîlan. Ew her tiştê min e. Qobla min e Qereîlan. Ez wercê hez dikim. Çima wanî bêdengin ez wê jî fehm nakim. Besê hoza. Ama çima ji wer dibêjim hûn zanin ez nava dibêjim ji ber ku gelê Kurd bi umûdek mezin di benda wan e. Çavê hemû gelê em di nava gel de ne ez dizanim ji wê ez dibêjim. Ya ne ez jî karim bêjim ji mir çi. Gel li benda vanan e. Çima gel qalan hinkî din nakin. Wallê ez bi kêr daxivim besê hoza Qereîlan. Ev umûda gel evin bi taybetî jî bi rêz Qereîlan. Dom ji ber qala hinek madda kir. Çi bû maddê wan? Maddê wan wê hinkî bixwazin qebûl bikin milîtanê PKK wek xederên wan çend heba hezar, 2000, 5000 kavê çi hene wê wana bi rêya mîtê kontrol bikin salekê piştî salekê tu wer Tirkî tu em te naxwazin tu tişkî berradayî tişkî bêaxlaqî tişkî ku ne merev jê bawer neke ew çi axlaq ya aşitî heye ya tuneyê ya demokrasî heye ya tuneyê yê de du kes wan kesê berpirsiyarê ku partiyê şoreşê bi rê dibe ev Qendîlê ev Ewropayê wan kesê ku însana bi rê dibe dibêjî yönetîm du kes wana jî li Tirkî qebûl nakin wek Qereîlan wek Cemîl Bayîq wek van rêzdaran wê wan jî bişînin li ku der erin ku derin bir herin ji xwe vî îşî nêrin çi qas zorî ew me devê min nagerek ez bêjim ha dijminkî wanî ketxwar zorba îşgalci ew nebesî jî îja min par me dike tu her wir ê dijî werwir ê dijî tu kî lan êk di vala par dike çend sal li hember te şer kirine ez devla rastî ez bêjim dema ev zago mawê wanî pêşkêş kirin bi yek gotinê red bikin nigê wan digên ku bira dînin wir ji pirapir yanî bi rastî jî ne hedê min ez van tişta bêjim ama ji rêzê ez Kurd dikim ez wana dibêjim
Ev çava ahlakiya. Resmen de her yerde rencide dike. Le ez wê baweyê de min wê van zangohê wanî derxin pêşewan ji bo bizanim qendîl jî qebûl nake wê bê ji qendîlê xera kir. Lê Xwedê jî daye jêr eger mase bê qulupandin ev mase ev pêvajo xera bibe AKP xera dike. û tam di vê dere tam di vê demê de ki laveketî CHP gotin ciyê xwe de bûnî şorbe. Rewşa Tirkî hiqûs xerab e aborî, maddî, siyasî, îdeolojî, navnetewî çi qas rewşa wan xerab e tam derba Kurda bû îro. Di vê derecê de derba Kurda bû. Kurda jî geleka xwe ber avêdan, Kurda ji wan aştiyê xwast. Ev jî bi rastî lîstokek gelek mezin. Bira kes qisûrê nenêr. Ez rica dikim ji berpirsiyara em ê gelek rêzar bin li hember serok, em ê jê hez bikin li hember ji serokê xwe ew taca serê me yê lê hema rabin rûnin serok, stata serok, bê serok jiya nabe. Hûn wê çaxê qoza didin destê dijmin. Çawa bêjim bi Tirkî dibêjî qaçak kovalanir. Yani tê evîndarê tişkî be û ew hember te dizanin tu gelek bi ser de yê tu evîndar e tu ew jî yani ev tişta ev îmkana jî em na serokê me jî wek hemû serokan. Lê ev pir ez çawa bêjim ya ez naxwazim tiştê wanî sivik bînim ziman jî. Wê derkevin ew berpirsiyarê Kandîlê rabin rûnin bê serokên statûsû ya hûn çi ma hûn wedrê hûn zebeşa diçînin. Ew jî ne rast e. Tu dixwe her yek ji wan serokin. Ji bona gelê Kurd ez werbêjim. Ez werbêjim. Ey Kandîl. Ji bona gelê Kurd her yek ji we ji bo me serokin. Her yek ji we ji bo me dem hesinkar kawan e. Hûn umudin, hûn şansın, hûn suda me ne, hûn moral û hebûna netewa gelê Kurdin ya besî ji derdê we ya. Her yek ji we hûn serokê cava min ji bo me. Ji bo min qere îlan her tiştê hema ez war yek vekirî bêjim. û bi hezara Kurd jî wanî ne. Hûn çima wanî baweriya xwe bira we be. Peyam qere îlan devleta Tirkiye xist li bin wê hev xist. Qere îlan daxuyanî da piştî websaetê civîn çêkirin. Hûn ji wan ne zayîftirin, hûn ji wan ne qeztirin, em ji wan ne kêmtirin ji bona Xwedê û pêxember. Rojava gavekê paş dinavênin. Yepece ji xwe ew hûn dixwazin daxilî tevlî nav artêşa terorîsta bibin. Bê em nemadin, qebûl nekin. Wallahî bileyî ji colanê xurttirin. Ad emîn nûçek îro ket çapemeniyê li di ciyan min dît wekî di min nedît. Ez pir ketim ajansa ezgeriyan Xwedê giravî İsraîl û yek Rojava dixwazin bi hevdûr têkiliyê bikin. Lê Tirko Rojava tehdît dike. Binêre. Bi şeref derewaro dikin. Bi namus şantajê dikin. Çerkez çıkışı dikin. Ew kezeb jî wan ritineyê. Hûn û İsraîl bibin yek Xwedayê Tirko jî rabe. Ew padişahê Osmanlı hemû ji Tirkê jî rabin nikare tişkî wan bike. Heger İsraîl bi we re dixwaze têkeve têkiliyê û bi we re müttefîk be bi we re saniyakê jî nefikirin bêjin erê. Heger hûn bi İsraîlê bidin û bistînin hûn ê Rojava azad bikin. Ez dexilê namusa wan e. We gelek şans revandin, we gelek şans û Siûd şikenandin. Balê heger tiştek çêbû guh nedin Tirk û Fariz û Nizamşika. Çi ji destê wan bê bira texsîr nekin. Ji bavê wan zêde ye.
هەگەر ئەو لە کۆبانی هەواکی بکن وێلی ئیزمیجی نزاب چی ببێ هەگەر ئەو لە قامش و تشکی بکن وێل ئیستەمبوجی دەرنگا هەرە veya bizanın ez dexlê nabizanim heger İsrail bi rastî dixwazin bu re îtifakê bikin İsrail jî bira nek İsrail bê hûn xelkê dewrê xwe bine durzî ji wan wirin bine durzî daxwaziya xweseriyê dikin 800,000 durzî milyonek jî tuneye ev siyaseta we jî niza kê ev siyaset pêş xist niza kê hûn hînî vê siyasetê entegrasyonê kirin ez rast bêjim çil bakur çil rojava entegrasyon xwespartina wê xweserî xwespartina wê rêveberiyê ew rêberî Colanî ew robanî Daişê ew rêberî kîyê heger rojava entegrasyonê qebûl dike bişere bi namûz xwe dispêr wan tu bi aydê wan ji min ke li bakur ji were ye bira kes dev me partisî bira laqalî xwe neke bira ji min rê entegrasyonê mana wê bêjî çi ye ez ê wê çaxê qebûl mana wê ev e tê xwe bispêrî dewleta Tirk tê xwe bispêrî AKP besin me bi van tişta jî bi van tişta bi me jî bi xelkê jî nekenin ez ne trolim heger hinek trol bêjin belkî hûn karime ev trolê qedî zan trolê hûn bi min zanin ez kî me hûn bi min zanin ez çi me lê ez rastiyê jî qet venagerim serê min jî tê here ez ê vê rastiyê bêjim ha ez ne xwedî partî me ez ne sazî me ez ne serokê sazîkê partîkê me ez ne heger hûn li wasifê me bipirsin bi tenê wasifê min stran bêjim ez werbêjim ji were û li ser vî qenalê jî wek pêşkêşîvankê ez bername çê dikim wekî tu wasifê min tune ne zanyarim ne nivîskarim ne çawa bêjim siyasetmedarim bi vê baweriyê ez ricam ji we heye welleyî bileyîn entegrasyon tişkî nadime ama ez wer yekpare bêjim ev îro nizanim çima ev çakêtê min ji wan ser xwe tişkî nadime banga min her wiha gelek parlamentêr nava gelê Kurdî tên hez kirin navdarin em ji wan gelek hez dikin em gelek qîmetê din wan ez navê wan nabêjim bi sedal Ewropa ne bi sedal û gelek ket û emek jî dane gelek xwêdan jî rijandine nizam ji bona çi ye wanî bêdengin ez wê fehm nakim bêdengin bêdeng ew jî ez rast nabînim ew kesê li hatin Ewropa ma qey li Ewropa rehetin na belkî hinek bêjin cêwan xwe ji bavo qedî zana ji wê bêdengin na jiyana wan xwe jî şeref na ez geleka nas dikim ê çima bêdengin jiyana wan xweş li penaberê ne biyaniyê ne ji welat dûrin belkî hinek ji wan ji zarokê xwe dûr in ji malbata xwe dûr in çima bêdengin ez jî wek we çawa hûn dibêjin çima bêdengin ez jî wek we dipirsim ew wan dost û hevalê min ez naz dikim ez naz nekim ez naz jî nakim şexsî lê ez dizanim keda wan emegê wan navdarin nava gelê Kurdî tên hez kirin berê çêkî kiriye serokê şaraderiya kirine serokê gelek kar kirine çima wana bêdengin acaba ji siyasetê qutbûne na acaba siyaset ji bîra kirine dîsa na pekî çima bêdengbûnî ji bo çi ew jî înşallah hinek me bibîzin û van du gotinê me jî ciddî bigirin di ber xwe bidin rabin bê em jî li van de rabin mesela çend ev hene bê ez çawa bar diaxivim awanî vekirî ez diaxivim bi şeref ji min bêtir diaxivin odêk em hev rene telefon fakat li ser sosyal medya ser bandera ser dijitala bêdengin ew jî nizanim çi ye ez vê diçim
خلفتي دبيكو Ahmet Öcalan'cı mal. Ere eğer tu çu u tu per axifi az xwazim tu wer ser zanatî vî û tişta bêje. Ev tiştek ez bêjim ez xwazim hûn bînin ziman. Ez rica dikim kekê komevegene. Bêqedî zana wanî bêje. Belkî ew jî temaşa dikin ama tu karî bêje. Bê ez di heqê ser rok di çit bêjim ew çawa bê yani ez çit bêjim aynı war bêjim. Belê. Ka were de. Birastî ez wer bêjim ez hepkî têşim. Yani çawa hepkî têşim tiştek bi destê me re jîne. Yani tişkî ez bikim jî tune. Tişkî hema ser vî qenalî wekî de hûn dişopînin mî? Îdî dilê min naxwaze saz xim, el temburê xim. Dilê min naxwaze strana bêjim. Normal hunerê min ez stran bêjim ya. Lê ji dilê min nayê. Ez ê çawa stranê bêjim? Bi çi ez ê bêjim? Bi çi fikr û remanî? Ew millet em hêzên ewlêkariya hundir têkildarî operasyonê li Hesekê daxuyanî da. Hêzên ewlêkariyê hundir in. Da zanîn ku wan li bajarê Hesekê dest bi pêkanîna tedbîrê ewlehî yên tund kirine. Hêzên ewlêkariya hundir bi daxuyanîkê ragihand ku hêzên wan li bajarê Hesekê dest bi pêkanîna tedbîra ewlehiyê yên tund kirine. Li gorî daxuyaniya armanca tedbîran ewlehiya yên tund ew e ku kesên ku ji hêla qanûnê wê têne xwestin werin girtin. Yani ek qanûna bin pê dike, zagoha bin pê dike ji bona wan dibêjin gerek em wan binçav bikin. Her wiha kontrolkirina hemû binpêkirinên ku ewlehî civak û ewlehaya welatiyan dixe xeterê, rêxistina trafîkê û qedexekirina motorsîklêtan ku li dervî biryarê me ne berê hatine derxistin tew digerin, binêrin. Ew motorsîklêt bi taybetî Daeş bikartîne. Li motorsîklêtê satê û însana qetil dikin Daişin. Ma her teşebbûxa Daeş. Heta li ser navê Daişê dikin her teşebbûxa ye. Ew tevgera terorîst colanî ye. Ji wî awî motorsîklêt û tişmiştikê wanî û qedexekine lê hînê jî hinek pêk tînin ji wana qalawan dikin. Divê em qedexe dikin û di daxuyaniyê de hat gotin ku hemû beşê yekînên girêdayî hêzên ewlekariyê hundirin tevlî operasyona bûne û operasyon pêk anîne. Gelek kes jî binçav kirin. Ew wanî şarederiya Qamişloyê em li dijî kesên qanûna derbas dikin. Em li dijî wanin gotiye. Ez wê ji we re pêşkêş bikim. Binivîsa min çêkin nizanim kalkî me. Şarederiya Qamişloyê em li dijî kesên qanûna derbas dikin tedbîra digirin. Şarederiya gela bajarê Qamişloyê da zanîn ku demên dawî de li bajar gelek bûyerên nezagonî pêk tên. Yani ne qanûnî ne çawa bêjin reş pêk tînin. Tiştê wanî. Min li kolanê dinê birên de birin bê destûr, avakirina bê destûr û destdirêjiya li ser milkê giştî. Yani
درش خور بدرا عرض کی پیدا که ارسا کی پیدا لور آوای که چت خود بنا که چت که اولا جد بجن قدا خی ورج مدرس شاردری دستور بگیرد آجی دکموی خانی به امنه مراج به قدا خی یعنی مفتار او شاردری قامش لیه به هر حال و کارداده قدا خی کرنه و دبیجی گرک برایا ما ام نشان بدن اوی راست ما او درا نه تکساسه یا او کرسی عجایب نه او درا تکساس لاو او درا افریقایی شارداری که برپرسیاری که آسایشی که ریببری که لی دو مگوت از خوازم دوباره بیجم گرک کرد هشیار بن اب جولانی تروریستی و پارتیاوی و تایبتی جی پلان و پروژه او alçağı Tom Barak ki Kurda di nava dem û zaman de bimehîne. Ji wî havî mesela ew asayî şûnuzalçı dibe em ê bi girêdayî şavê bikin maaşê wan bidin hêdî wan jî bimehîn. Gerek xweserî jî hay ji van tişta be. û mesela ez vê baweriyê de me ji xwe nayê hevkirin jî wek sibê wê şerrekî dijwar ji derke bira seferberî çê bibe. Gerek keçi xortê Kurda îde xwe hazir bikin ji bo şerrekî mezin. Ne colanî wanî qebûl dikin ji wan re û Kurd jî qebûl nakin. Kurd 14 sala xweserî pêk hatiye, azad bûne. Ji îro pê her bin siya terorîstê colanî kevin. Ne. Trump Umarım ser Trump. Trump got İran tu agahiyên têkildarî rawestandina danûstandina nedame. Yani İran ne gotî were nemle were ne were yani tu danûstandin agahî tu neyê ji İranê. Hey ne tiştek. Ev dimeyete cana dirêj dike, cana bezê lêxim, cana bezê ji nexşa cîhanê wî rakim, dere û çelkes çıkış û demagojî, ew ê ji wek Tirka demagojiyê dik. Wek Tirka, wek Araba, wek ev ya neza ji ku yên wî ev ya. La ev ya ne siyasetçî jî, bi rastî jî ne siyaset nedare ev Trump. Hey, hoy, nizam çi ji nangenimîtiyê pê tiştek jê nayê. Nangenimîtî çi bû Tirkî? Yaxcı, yalaka. Ji yalakatiyê pê tiştek jê nayê. Ancak kursiya Zelenskî bikişîne, kursiya Serokvezîrê Fransa bikişîne, kursiya Netanyahu bikişîne, kursiya Erdoğan. İşeviya kursiya bikişîne. Heyf bixebîne ta vê ciyanê gekî wanî hat ser hukm. Ez wervêj. Serokê Amerîkayê Trump got ku ev jî biryara İranê ya rawestandina danûstandinan e pêş wext nehatiye agahdar kirin. Trump di daxuyaniyê xwe de yên ji bo necebe news de got ji bo wan gunceva ku wisa bibêjin. Ji ber ku ew di danûstandina de dijî şer çêtir li İranê em agadar nekirin. Serokê Amerîkayê diyar kir ku biryara İranê nayê wataya gaveke Amerîka ber bi zêdebûna leşkerî ve. Yani eger me agadar neke bi me nedonestîne nayê wê mana em amedekariya xwe leşkerî nekin. Em ê hey amedekariya xwe û şerê leşkerî jî bikin. Trump anî ziman ku ev nayê wê wataya ku em ê dest bi bombakirina wir bikin. Em ê dorpêçê bidomînin. Dorpêça ew bendava Hurmuzê dibêjin ya. Wê de dorpêça xwe bidomînin. İran jî ragihand ku İranê jî ragihand ku tima
danûstendinan İranê de danûstendin û peywendiya peymana bi rêya naberkirina rawestina û berdewamkiriya êrîşan leşkerî yên İsraîlê li Lübnanê weke binpêkirina şertên agiribestê binav kir. Yani İran got em agahiyê me nedayî we em danûstendina îdê bi werin nema dikin ji bola me danûstendin hat bi dawî kirin çima serdem çi ye serdem ku İsraîl li Lübnanê dixe û İsraîl her wiha heta ku şerê li ser Lübnanê bidomîne em bi Amerîka re nakevin nava danûstendinê û tu müzakera jî nakin. Yani di vê derê de wê çaxê tê çû wetayê ev wetaya ku dibêjî gerek ji bola me şer li ser Lübnanê jî bê seknandin. Her wiha Tom Barak dîsê ketî dewrê Erbek û Ewan hûn bi Xwedê kin ez ê tişkî bêjim bi tenê ne tişkî zehmetê bêjin amîn hûn bi Xwedê kin bawer bike min jiyana xwe de xerabî nekiriye min dizî nekiriye min malê kesî nexwariye ez bawer dikim li cem Rebê alemê ez beşerekî ne pir xerab im belkî ne pir baş bim ama ez ê duakê bikim hûn jî bên amîn hûn bi qedrê Xwedê kin ya Rabbî îşev di vî Tom Barak dilê wî bisekine û her ser dilovaniya xwe yanî bimire amîn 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 bi Elmanî û İngilîsî amen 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 hûn jî bên amîn ev vî qeşmera ev vî alçağa rast û rast neyartiya gelê Kurd dike neyartiya me Kurda dike binê rojava xist çi halî veya jî baş bizanibin ew alîkariya ku Trump ew dostaniya Erdogan û Trump ew rojhilata ku Trump derew û her wiha îftira li gelê Kurd kir sirf ku ji Kurdan xwe dûr bixe ew siyaseta a Barak û Erdogan ji ber vêyekê ez diqeherim ji Kurdê me bakur hiqûs Erdogan xerabî bi Kurda kir bi rojhilat kir bi rojava kir û tê çawa bi Erdogan re bidûbistîne ez wa Kurd bêjim ev jî heger rojî me bipirsin bi Elmanî dibe ne qorekê û ne axlaqî jî rast werbêjim ev pêş ev pêvajoya kî dimeşîne bira bimeşîne dem dimeşîne kandîl dimeşîne nizam kî dimeşîne bira bimeşîne ez rast nabim ji xwe di hêla siyasî de tiştek nedayê hey ew pêvajo berbat e ya tiştek bide dîsê tiştekî tu neyê tu derir lokantê restorantê tu nan dixwe lê beryak tu nan bixwe mêrek dibêjî ka perê xwe çi xwast were qak tu perê xwe didê û tu derî ser masê benda nan dimîne nan nayê ya tu derî tu divê ki hey filan kes kurone min heqê nanê xwe da lê nan nehat te xwarin ji min neşana ma min heqê xwe da mesela Tirk û Kurda ew bira kes dixwise wê sibê binê val bir mehek ma me hûnî bir ev çend meh di ser derbas dikin got berî îdê û piştî îdê û meclis bêgirtin û aha îro aha sibê aha komisyon dere vikî vala dere û tu agahiyê rast jî nakeve destê çapemeniya Kurda jî yani cana ez çapemeniya Kurda rexne dikim ya cana lê bawer bikin ew jî tiştekî vekirî nizanin nel Rojava nel Bakur ama Qaramol kesî jî nizane îna em pêvaziyekê meşîn erê
Te çi bidmin? Tişkînatim te. Ya tişkînatim te. Ez devletim, ez kurtum, ez te tu bu me bike, tu bam nekeze tu ne bike. Lê bira bizanim ev çend salê wî nikarî wî tune bikira. Ez bawer dikim Kurd jî gelek baş zanim. Yani belkî nihayenek bêdengin Kurd bi şeref bi namus. Berxwedanek wê were çêbive wê dê weledê xwe bavêne. Çil roj ava û çil bakur. Ez di wê baweriyê de me. Wek Kurd bûne wek bombakî pîmê wê bikişîne. Ji ber wê yekê bira kesek jî Kurda sivik nebîne. Dibêjî basît. Lê destek di nava Kurda jî ew jî heye ji ber bêjim. Destekî ne baş. Ama ez ê vekirî bêjim. û tiştek ez difikirim jî ez ê bêjim. Ez nebêjim ez bêaxlaqtiyê dikim. Destê ne baş di nava Dem Partiyê de heye. Destê ne baş li Ewropa heye. Destê ne baş heta me nikarim bêjim li der û dora Qendîlê heye. Destê ne baş li Başûr heye. Destê ne baş li Silêmaniyê heye. Ji bîr nekin. Sed sala ev sed sala ji bona me yê got sed sala Kurd û Kurdistanî heye. û ji bona Tirka jî ev sed sala jî gelek pêwîst e. Heger vê sed salê jî wek mesela sed sala berê Tirk pêkbînin tê wê managê sed salê din dewleta xwe hebûna xwe garantî dikin û Kurda dîsê wek berê dikin. Ev sed sal pir mîhîm e. û dîsa ji bîra nekin dewleta Tirk dewletek sed sal emrê wê ye û sed sal bi xwedîbûyê teşkîlat û xwedîsazî û xwedî mît û xwedî ajan û li her derecî dixebû. Ji ber wê yekê merevana jî sivik nebîne gerek em wan jî ciddî bigirin. Dijminê te çi qasî kêm bijî dijmin tu carî kêm negire av disekine dijmin nasekine û gerek em wanî li hember neyarê xwe bidin û bistînin. Mesela Rojava heya ji we bê entegrasyonê qebûl nekin. Bi şeref bi namus. Hûn dereng jî nemane. Hûn dereng jî nemane. Wallah we bîre colanî ji we nexurtir e. Colanî ji we neqewt. Qeweta colanî çi ye? Colanî hêviya wî Tirk in. Heger Kurdê bakur ev anîşk heye ya anîşk dibêjî ya dîrsek anîşk. Heger rê Tirka bidin wê Tirk bi Kurdê bakur re têkevin nava xir û cirê. Ji xwe tim mecalê wî destekê bide alîkariya terorîst colanî jî bike. û heger İsraîl li pişta we be an jî hevalbendê we be serkeftin ava ye. Serkeftin ava ye. Em nemaze hînê jî mifam nekir. Ama ez heger dijmin bi başî qalet te bike wê çaxê bizanime problemek di te de heye bavê min. Lê ez siyaseta dewleta Tirk çepka dixim bi taybetî Devlet Bahçeli tişkî pir xweş meşa. Derîn dewleta Kur jêrgotwanî wanî ye. Bi qandak ez wanî diaxivim ha belkî ez nezanek bim, cahîl ikim. Aqlê min hiqû siyasetê jî nagire. Ez ne siyasetmedarim ez werbêjim. Bi tenê min got ez dengbêj ikim, hunermend ikim. Ev siyasetmedarê me gibi sala şaredarî îdare kirin û berpirsiyatî kirin û bûnin parlamenter û ketine meclisa Tirka û rabûn û ketine zîndana. Vana çima gelek bêdeng in. Heger mesela ev tiştek ez dibêjim lo tiştek ez dibêjim. Li gora gelek însanê me li gora gelek bîraderê me siyasetmedarê me şaş qedrî zana çend diaxivin. Ne? Derkevin hûn jî bêjin bavê min. Hûn karîn navê min jî nevin, min muhatab jî negirin. Xwe ez li hember we jî zero me yani sıfırım li hember we. Hûn karin wekî di
ve siyaseti hepki vekin. Entegre çima amketin verrevşe, çima amani diktinin, çima MPKK lavkır, fesih çima devlet Türkwani yok amjer mine dikin. Acaba tiştek emnizanı bu netava gele kurmak yeki kurt tişteki gele hatari tehlike hayi emnizanın anji Ahmediye Karyavanu jurnalistik yani ev kimyasal miyasal güve bavene hamu kırda bi 10,000 40,000 70,000 5,000 Kurd bikujin belki tiştek em nizanı bin hebin ve çağı der kerci vermeyecin yeki vek mici ve zamanı xo Kurd bikin devi xoji bikri çima kaybrak haye kesici tüne ya az telefonu gelek cihaz kıma kesik tişki nizanı şeref tişteki dizanın hala sabır bik hala bir sakin sabır çi sabır abduson ve çiçeği hala sabır bik yaji haşa kes nave sarok şaştiye ki şu haşa sarok acı got ne nabiş ve hadde minici sarok şaşti bikra beri 20 sali bikra sarok şaşti bikra kes zindane 2 سال 3 سال zindane ve şaşti bikra sarok cezayı kocar ki halas kiri normal de hukuka çerçeve hukuktu sarok şaştiya na ki şaştiya kin emin edini haşa az veya nabijim tu deme kocu ki sarok zane ya sarok zindane de mahkum esiri bavi min jmer ki kesiki tişki jmer vekiri jbeji tune مخص أزوانا بور باربكم وأسيبي دارم مدام خوش بهدر واسكر قال لك بيام جي هنا سيبي دارم مودراتوري موان برسوا واجد ده وأسيبي دارم جي أم دما خوش مبور در واسكر هاگر ده شاشتي من لهمبر و بيرستي من لهمبر نتوامن لهمبر بانگلی من اگر جاناس توش normal ام بیجن توش یعنی بیجن توند آخر پیمجی از دی بنا خوش خوازم و شانا زندیه جار جاناجی ازی نابم حاکم سنوی خواه yani چی چیز بیجن جانا کلجان جیدیم o kuzi idare bikin yani mesela misiv 7 sal 4 sal medavi işi yani medavi iş ve bi hunera xwe bi halu karê xwe îja zora merev dere yani tu were tê kevê derecê zora insan dere ya zora insan dere و از دیپونا خوش جوات خوازم اگر من به لهمبر و به رسیجی کردم دنگ خوشی بریم که از شباب بمین خوش وارد بیشم مالا و حضر جاری آبا اون تنی نایلم دویجیا چام ساقزی چوان armağanı به ترکی برنامه وانی تشتیگش دستیم etti تشتیگ ام دزانه بم belki بولا هنگاجی از بررسیه دکم جبنا هنگاجی زمانه من درجه جبنا هنگاجی تکیه و قدر زنات تشیرات آمده که او دبن نورماله برا بیشن سر چاویم سر سریمن از یاد دل خود بیشم دما از داخلم لهم بروه واللهین و باللهین به دوزا کردستان از ویکی نزانترم از ویکی نچترم از ویکی نب عاقلترم از ویکی جی بهتر نه ولات پارسترم اون حموز میچتن به تنه از یاد دل خود بیشم اونچی گداری دکن مالا و حضر جاری آبا و هر وها شباب میخوش بمینید نوا خیر خوشیه ده اون هر بجی مالا